الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Çawa di heyva Remezanê de tu dê xwe ji guneha paqij kî û her wesa dê bî kesek ku çi guneh li ser te ney. Hindîke guneh in, guneh du cûr in, gunehêt kebaîr yêt mezin û gunehêt sexaîr, gunehêt biçîk. Demê Remezan li ser te de bêt tu kesek bî tu gunehêt kebaîr dikî. Min girtî jinkeke hîcabê nakitê. Ev nekirina hîcabê ji gunehek kebaîr e. Pêtiviye ser wê tewbek nesoh bike, bêjit ya Rebbil Alemîn min tewbe ye ji ber wecihê te. Ev e çend sal e ez bê dersok im, di vê Remezanê de dê bi destpêka min ez dê tewbe kim ji vê guneha mezin. Gel gava tewbe kir, ew guneha wê kirî ku hîcab nekirî Xwedê Teala dê bo jê bit. Belê tewbeka rast û dirist bit, tewbek nesoh bit. Ne hema ser devî bêjit, lazim e dilê xwe jî da mukum bikit ku ev e ji dil ev guneha kebaîr hêlat. Û heger te ji gunehêt kebaîr tewbe kir, Bizane ev tûba henê dê gunehê te jê bit, dê bî kesek paqij ji guneha. Dê ji vê ca şnîka guhê xwe bide hedîsa Pêxemberî eleyhî selatû weselam ka ecrê wî kesî çend e yê di heyva Remezanê de bi rojî dibit. Pêxember dibêjit eleyhî selatû weselam, Men same Remedane Îmanen wehtîsaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî, Rewahu'l Buxarî we Muslim. Bêjit her kesekê rojiyê di Remezanê bigirit, bawerî pê hebit, her wesa bi xwe hisab bikit xêr. Bêjit gunehê wî yê ji berî hîngê dê hemî jê çin. Subhanallah. Bi girtina rojiya ji kebaîra tê tewbe kirî. Xwedê Teala te thabit kir û te jê dîr bike û te ji ber Xwedê Teala rojiyê teyva Remezanê jî kê digirtîn, bizane gunehê te ji berî hîngê di hemî jê çin. Ka çawa însan demê ji nîka ji deyka xwe dibit, bê guneh e, paqij e, aha wesa însan dê wesa paqij bit. Vêca însan lezê bikit ji gunehêt kebaîr tobe bikit da bi van rojiyê tenê gunehêt wî hemî jê biçit bibite kesekê paqij. Bi girtina rojiyêt Remezanê gunehê te di hemiya jê bit. Her wesa guhê xwe bide hedîsek dî ya Pêxemberî eleyhî selatu weselam dibêjit Men qame Remedane Îmanen wehtîsaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî, Rewahul Buxarî we Muslim. Bêjit her kesekê rabit Remezanê de îbadetî bikit, nivêjê şevê bikit, terawîha bikit, çi îbadetê hebit, bawerî pê hebit, her wesa bi xwe hisab bikit xêr, bêjit gunehêt wî yê ji berî hîngê di hemî jê çin. Subhanallah. Vêca ev heyva Remezanê demê bi ser te de bêt, tu tewbek nesoh bike. Bi vê tewba nesoh Xwedî Teala dê li te bûrit. Dê gunehê te jê bit. Erê baş e heta kengî? Xwedî Teala yê dibêje te tewbe bike. Û her wesa Pêxember jî eleyhî selatû weselam bo te fezlê wan e'mala dibêje bo tewbekirinê tu li Xwedê bizivirî dê kesekê paqij bî. Tu boçî tewbe nakî li Xwedê Teala nazivirî? Xwe ji wî deyriyayê guneha, ji wî xabîrê guneha, ji wê çala guneha bînî der berev ronahiya Îslamê ve biçî? Heta kengî? Wellahî gelekî teyn di dilê wan de tewbe hebî. Diviya tewbe bikin. Belê mirin bi ser wan dihat û çûn û tewbe nekirîn. Tu nebe ji wan kesa. Di dilê te jî tewbe daye hey dê tewbe kim û tewbe kim. Kengî? Bira eve furset e dest pê bike. Wellahî hindî tu zîka tewbe bikî bizane Xwedê Teala pitir dê bereketê êxide jiyana te, malê te, rewiştê te. Tewbe îflahî ye. Tewbe razîbîna Xwedê Teala ne. Tewbe ew e ku dê te daxilî behiştê kir te ji gunehê dîr kir. Tewbe bike ji guneha û heyva Remezanê bizane însan pitir nêzîkî Xwedê Teala dibit. Dergehêt rehmê têne vekirinê. Herwesa dergehêt agirî têne girtinê. Însan pitir nêzîkî Xwedê Teala dibit. Di vê heyvê de we'dekê li gel Xwedê Teala bigirê de. Ji dil tewbe bike bo Xwedê Teala bizane Xwedê Teala dê rehmê bi te bit. Vêca jî ev e jî wek diyarkirinek bû we ku însanê tobe bikit ji kebaîra û rojiyêt Remezanê bigirit. Her wesa rabit îbadetê Remezanê bigirit, bikit bila bizanit guneh ser namînin dê paqij bit, dê paqij bit ji guneha. Însan demê paqij bî ji guneha dê razîbîna Xwedê Teala keve ser. Demê razîbîna Xwedê Teala kete ser te, dê behişta Xwedê Teala bi destê te ve êt. Îca dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala me paqij bikite ji guneha, me dîr bikite ji guneha da em serferaz bin dinyayê û axretê. Amîn, amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.